Wirdetir ji xapînayînê. Li kolana hêsên xerîb, li kêlek wargehên bêdengiya bonijînê, cîhanek din jî heye. Hemû ez û min û xwe lê tên îfadê, lê ezên hêja tê de xerîb ketine. Kê ji wê ezê hêz dike ba dakeve rê. Ne dûr im. Wa li qeraxên ji bîra çûnê kêlek te li te dimeyzînim. Derkev ji wê topa xakê ya hêz xapîn. Dakeve nêva jîna rastîn ya ku tê de hîs tên dîtin ku li wê li topê mêze bikî û li kurmikên ji mina te ketiniyê topa bi giyan û giyanê şirîn, şirîna ez xapîn, li nêv tariya rotîn, rador ronaktiya agirîn, koka min li ku ye û te? Ne dûr im. Lê biçe, hê jî biçe bo ta hundirê rojê. Ne. Ne. Ew naşewitîne. Nakuje. Ew nihêniyên li tariyan diqewimin dide kifşê. Koka hêsê ye. Tu yê nevegerî. Wê li kêleka min dakevî hembêz hêsa mezin. Derkevî ji topa kurmikî, jê veder tu yê jiyan bikî. Ji eza hêz xapîn, ji xweya xwe xapîn, ji şirîna tam xapîn. Ba bistekê dakevim hişyartiyê lo. Topa erdê ne bi qasî liba nîskê evqas xapîn ji wê. Ez a qirêj êdî westiyam ji vîn û jîna, dakevim nava şewqên bêjîn û derdikevin ji koka vîna. Xanî bi helbest hest deranî. Lê raza Zînê ma razayî. Ba dakevim hembêza razên Zîna. Firdan û raza firdanê. Kê bi pêt e ba tevlî pêt be. Top. dizivirî, radorî topa ji pêtan û pêt davêtin nava kewkeban. Asiman biçûktir ji qasî xwe bû. Ma qey carek tenê topê em lêbandine. Li kêleka rojê li dûr mêzekirin dilopeke jiyanê dixuye ku carna şewqek jê derdikeve û tê û wiha Pêl dide reng bi reng xweşik naveke erzan e. Kê bûka baranê bi şev dît? Hêdû hêdû didakeve nava pêtên agir. Ji bo ku bala tarîtiyê bikişîne, ji bo ku nîgarek ji xweşiktiyê, ji xweşikxwazan re bişîne, dike min bide îfadê. Hestiyar xwe nas nakin. Wê ji dûr li radorî dilopa jiyanê li ser gerdaniya wan dimeyzînim. Wa kêş li şopa wateyan radorî topê di cendekê minê de Digevizin, ji min bas dikin xwelî sera, ji min tên pênasê, lê riya bo ta min nas nakin. Di hundir de ba pirûsk bidin ji hedarên xwe, ez li vir wan hês nakim, bi tenê wan dibînim. Ku ji min ê hest al çêkirine û kolana hebûna min winda kirine û nifiran li wê kolanê dibarînin. Tenêtî bangek e. Ji civateke hêsên hevpar, dengeke ji wîjêna weşîna qamçiyên yadê û ji yadê ya hestiyar. Lewre banga wijdanê didim hestiyaran, hêsek xurt im. Ez çiyan ji ezê didim qetandin. Dilopa jiyanê ya bûyî topeke kurmikî derbas dikim. Wa îro xweya xwe ya tev de hêz nas dikim. Ba hestiyar êdî bala xwe ji min biqetînin. Ba bes be min li xwe kin. Hevrê ba dakevin qadan. Bo ta kêleka min. Ez ê ji bo wirdetir çûnê li kesê bend nebim. Ez ê rê vekim. Wakî bîrmend in. Ba bihara min li bîr bînin. Û dirkîniyên zerikî û koka nexuya çaxê. Ji sergerdaniya biyabanên dîrokê daketinî nêv hebûna min bi wê zergînê. Keskîna min zergîna wan dida şermê. Lewre çekuçê hesinkarê hebûnê dirakirin ji bo ku keskîna min jî ji min Bistînin. Bi vî rengî ma qey wate ji bo keskê dimîne? Rast e. Nayê şewitîn. Bi tenê keskînê xwe guhest. Li hember hebûnê bi xwe sekinî bûn. Çekoç li mêzan dixistin û bêdengî ji min dixwestin. Zerkîn wê li hember Newroza bi pêt ji çi îfade bike? Newroz mihana birkîna min e. Ho xwe nexapînin, Newroz keskîn e. Pêt xwe lê naxe. Wa ev ez im hêsek mezin ku hêsên zelal dimeyînim û cardin wan dimeşînim. Tev hês ji min derbasî hebûnê dibin. Ez li serê riya kurmikên topê mînak şaxê agirî wa ji pêtan aliyayî sekinî me. Ez xwediyê gemiya jînê me. Ez cudî bi xwe me. Bi hêzkirina min di nava xwe, kî yê bikaribe min derbas bike? Babê, lê ez ê bi pêtên xwe biqûrim ku ez ne helbest im. Ez ne helbest im, ne xewn im, ne kewn im. Ne xeyal û ne keval, ez wijdan im.